Dîsa Elî Eshed navê min. Û mewad gelkî buha bûne. Û tade wella gelkî li milet hatiye. Û alem gelek koçber hene. Tade gelkî li alemê hatiye. Qey rê hatine girtin. Em dixwazin wella hekî mewad erzan bibin. Ji bo milet gelekî tade li wan hatiye. الأحمد من هون من الحسكة من الناصرة. والله معي العائلة أنا عندي أربع خمس أولاد إيه بدنا 200 ألف ما يكفينا بالشهر وما عم نطالع 40 50 ألف. طرق مسكرة وتجار وما حد يعرف ايش القصه صايره. احنا نتمنى من اي واحد من اي مسؤول انه يلاقي اي حل. Leyla Saroxan Komîta Aborî Kantona Hesekê. Rastî ji bo yanî em destpêkê em nas bikin rewşa aboriya Kantona Hesekê çawa ye em mecbûr hebekî yanî meselê şerê ku çî bûye em binirxînin. Zaten her kes dizane jî ku şerê cîhanê heme şerekî aborî ye. Hemû şerê van quwetê desthilatdar, quwetê ku ji derve derbasî hundirê Sûrî bûne ew hemû ji bo destê xwe deynin ser menatiqê ku petrol tê de bi û her wiha herêmên ku li ser sînor bin, herêmên stratejî bin. Ev ji bo vê yekê hemû yenî em karin bêjin aborî hedef tê girtin. Di encamê vî şerê dijwar de ku hat qewimandin û aborî hedef hat girtin, zaten aborî jî kê hêdî hêdî li paş ket û êrîşî van çeta di rewşa herî dawî de êrîşê çeta ku hat çêkirin yanî bandoreke gelekî mezin li ser kantona Hesekê hat çêkirin yanî bi sedhezarê donimê erda li serê Kaniyê û Girê Spî ket destê çeta de vêya bandorekî mezin bû tovê milet di wê dekê de ma. Yanî gelek alavên zîraî di wê dekê de man, her wiha em bêjin memelê ku di wê dekê de bûn, alavê ku di wê dekê de man hemû ev ya tade kir. Zaten şer bi giştî jî ji xwe bilindbûna dolar em bêjin û xistina wereqa Sûrî li hemberî dolar ev ê jî bandorekî mezin li ser aborî dike. Di encam de yanî em karin bêjin kantona Hesekê hebekî zehmetî ji vê alî de dikişîne. Û di di encamê êrîşê dawî de jî em jî wek beşê aborî yanî heta ji me tê em aneka em hevdîtina bi çi xwediyê memela re çêdikin bi cotkara re em hevdîtina çêdikin em karibin ji wan re madê esasî peyda bikin û pêwîstiyê wan em peyda bikin ku em karibin vê merhela zehmet em derbas bikin. Ji bo cotkara em Tovê ku lazim in, dermanê ku lazim in em di hewldana de ne ku yanî em her tiştî ji wan re peyda bikin. Her wiha çi memelê ku li vê dekê hene em yanî em hevdîtina bi wan re çêdikin çi pêwîstiyê wan heye, çi zehmetiyê ku dikişînin ji milê mazotê bi ji milê madê esasî bi ji bo ku em karibin ji wan re peyda bikin û em vê merheleyê bi hevdû re em derbas bikin. Him xwediyê memela, him tucara, him civaka me bi hevdû re biryarê stendiyê. Yanî ana ji xwe îhtîkara çêdibin di vê hala wilo de. Çi madê ku kêmbûna wê çêdibe îhtîkar ji vî alî de çêdibe. Ji ber vê yekê odeya tîcarî heye, têkiliyê me bi wan re heye, yekîtiyê tucara heye, yanî ji xwe têkiliyê me bi wan re heye, her civîn têne çêkirin û em ji milê exlaqî de em bi hevdû re dan û stendinê dikin. Yanî em bêjin nebêjin tucar jî neçar e yanî dema ku deri bidaetê tîne û hevqa hewaciz tê sekinandin û ew jî kê yanî yanî pir em bêjin pera dê tîne heyanî vê bidaetê derbas dike dixwaze xizmetekê ji civakê re bike ema em jî heyanî ji me tê em û wan bi hevdû re dibin alîkar ku çi qeyse zêdebûn were ser bidaetê ne zêdebûnekî ku milet nikaribe xwe xwedî bike yanî ew jî kê yanî hetanî ji me tê em nexwazin ne tucar bixesirin û ne civaka me jî kê zehmetiya bikişînin.